Erebek û Tirkekê li Îmraliyê bi Ocalan re li ser pirsgirêka Kurd gotûbêj kir. Ocalan dikare çi bibêje? Hevdîtina dem Partî û Ocalan ya ku demekê dirêj e dihat çaverêkirin were pêkanîn hat encamdan. Piştî hevdîtinan dihat hêvîkirin ku dem Partî daxuyaniyekê bide. Lê piştî derbasbûna 24 saetan ji nû ve daxuyanî da. Ji ber ku şanda dem Partiyê destpêkê hevdîtin bi koordînasyona PKK'ê ya li Tirkiyeyê û saziyên PKK'ê yên li Belçîkayê encam da û paşê gotinên Ocalan anîn ziman. Piştre bi îhtimaleke mezin tiştên ku KCK'ê gotiye wan nebêjin jê hatine derxistin û sansûr bûn. Dewletê jî beriya KCK'ê ji şandê re got ka çi bê ragihandin û çi neyê ragihandin. Heke bê bîra we Birazayê Abdullah Ocalan Ömer Ocalan jî di 23 Cotmehê de bi Ocalan re hevdîtin kir. Lê tenê piştî 45 rojan çend peyv li ser hevdîtinê axivî. Ji ber ku Qendîlê jê re gotibû neaxive. Yanî daxuyaniya ku li ser hevdîtina Buldan û Onder hat dayîn ji sansura dewlet û PKK re derbas bûye. Ji ber vê yekê em danûstandinên rastîn nizanin. Lê di encamê de şiyana me ya têgihiştina bûyeran heye. Bi berçavgirtina hevdîtinên Îmralî û PKK û dewletê yên ku 25 sal in berdewam dikin, her çend ne peyv bi peyv e jî lê derfeta me ya têgihiştina mantiqê giştî yê gotûbêjan heye. Gelo kî nûnertiya Kurdan li ser masaya Îmraliyê dike? Yekem, pirsgirêka Kurd tê gotûbêjkirin. Li Bakurê Kurdistanê 32 milyon Kurd dijîn û çarenûsa wan mirovan tê diyarkirin. Lê di hevdîtinê de nûnerê Kurdan tune ye. Şanda ku çûye cem Ocalan ne nûnerên Kurdan in. Yek Tirk e û yek jî Ereb e. Her wiha eger Kurd jî bin ya girîng ew e ku ew nûneretiya Kurdistanê bikin. Ev her du kes ne Kurd in û qet nûnertiya Kurdan jî nakin. Ya balkêş ew e ku Abdullah Ocalan jî dema li sala 1999 de ji Kenyayê dihat Tirkiyeyê got diya min Tirk e. Paşê jî got Ez ne gelek Kurd tême hesibandin. Min li Şamê jî qet bi Kurdî neaxivî. Wate wê demê Ocalan jî ne Kurd e. Baş e em dikarin bibêjin di hevdîtinên Îmraliyê de Pervîna Ereb, Sirriyê Tirk, Ocalanê Tirk û dewleta Tirk bi hev re rûniştine û li ser pirsgirêka Kurd axivîne. Yek jî yên ku çûne Pervîn Buldan e ku wê di sala 2012 de ji Ocalan re gotibû em ne Kurd in, em Erebên Sêrtê ne. Pervîn Buldan di pêvajoya çareseriyê ya 2013 de jî di nav şanda ku çû Îmraliyê de bû. Ew kesek bû ku dewlet û PKK û Îmraliyê li hev kiribû. Ji sala 2007 heya îro 17 sal in parlamenteriyê dike û 5 sal jî hevserokê HDP'ê kir. Ji ber ku kesekê bê vizyona siyasî bû, tenê di navbera Qendîl Îmralî û dewletê de çantegerî dikir. Ji aliyê her sê hêzan ve hat piştgirîkirin. Di wesayîta wê ya parastî de du caran mateyên hişber hatin dîtin. Lê dewletê li hember vê jî deng dernexist. Kurdên ku dengê xwe didan HDP'ê jî digotin çima em dengê xwe didin vê jinê. Rewşa Sirrî Sureyya Onder bi temamî komeke gumanê ye. Ew Tirk e û ji çepê Tirk hatiye û di rabirdû de di nav saziyên Kemalîst ên Ergenekonê yê ku dewleta Tirk bi rê ve dibirin de cih girtiye. Ji aliyê her kesekê ve tê qebûlkirin ku ew hespê Troyayê bû ku ji bo jinavbirina hêza Kurdên Bakur a 2012 hat bikaranîn. Ew kesê sereke ye ku bi gotina em ê nehêlin tu bibî Serok Erdogan, Demîrtaşa nava zeviya mayînan. Paşê Demîrtaş û parlamenterên HDP'ê yên wê demê yan ketin girtîgehê yan jî hemû reviyan û neçar man ku biçin Ewropayê. Lê Sirri Sureyya Onder ku serkêşiya vê pêvajoyê dikir dîsa bû parlamenter û heta wek berdêla xizmeta wî wek diyarî bû cîgerê serokê parlamentoyê. Gelo Ocalan dikare çi bibêje? Bi awayekî balkêş di çapemeniyê de hem medyaya di bin kontrola dewleta Tirk de û hem jî medyaya PKK'ê hat gotin ku gotinên Ocalan dê pir girîng bin û her kesekê dipirsî Ocalan dê çi bibêje? Lê pirs şaş e, divê pirs ew ba dewlet dê destûra çi bide ku Ocalan çi bibêje? Erê Ocalan ji sala 1999 û vir ve tu tiştê ku dewleta Tirk nexwastiye û ziyanê bide berjewendiyên dewleta Tirk negotiye. Bibexşînin, dibe ku hin ji we Ocalan hez dikin û difikirin ku wî xizmeteke mezin kiriye, lê çîrok ne wek ya ku hûn dizanin e. Dewletê çi xwestibe Ocalan ew gotiye. Dewleta Tirk got gerîla vekişîne vekişand. Dewletê got bila PKK şerî dest pê bike, dest pê kir. Got agirbestê biqetîne, qetand. Ji bo hilbijartinên Stenbolê got ji bo me dengan bixwaze, xwast. Îro jî şanda DEMê eşkere kir, Ocalan ji wan gotiye, Ez wê alîkariya pêwîst ji bo pêşniyara Birêz Bahçelî û Birêz Erdogan bikim ku ew jî tam ew tişt e yê ku dewlet ji Ocalan dixwaze. Paşê jî ji bo nameya Newroza 2013 got, Ew name dewletê bi min da nivîsandin, ew peyv dewletê lê zêde kirin. Em ew ê jî bihêlin aliyekê. Ji bo Kobanê ku bi sedan Kurdan xwîn rijand, wî got, Min û Hakan Fîdan yanî Serokê MÎTê Kobanî rizgar kir. Ocalan niha jî nikare û naxwaze gavekê jî bê xwesteka dewletê bavêje. Ji ber vê yekê hevdîtinên Îmraliyê niha projeyên ji bo xurtkirina desthilata Tirkiyeyê ya li Sûriyeyê pêşkêş dikin. Belê Ocalan dîsa boçonek ku pêvajoyê ji bo Kurdan tevlihev dike eşkere kir ku tê de îfadeyên wek nûjenkirina ruhê eşme, aştiya Tirk û Kurd, pêngavên pêwîst ji bo parastina yekparetiya Tirkiyeyê hebûn. Ocalan ji ber vê rastiyê qet tiştekî nû negot û ji me re jî ya ku dewlet dixwaze hat gotin. Pîrozkirina gotinên Ocalan bi xwe şaşî ye, lê hewldana derêxistina wateyên kûr yên di berjewendiya Kurdan de ji wan gotinên wî şaşiyekî hêj mezintir e. Hevdîtinên Îmraliyê ne hevdîtinên çareserkirina pirsgirêka Kurdan e, belku hevdîtinên birêvebirina pirsgirêka Kurdan e ji aliyê dewleta Tirk ve.